Bi rastî bi siharê heta niha em digerin li meytaban li kolanan em digerin. Wê carê anegorê cara dî çek kêmtir diyar e nihe. Piştî nîvro dê ne sandiqan. Hema hema heta niha min 300 sandiq ez min ew kir min berê xwe dayê da. Wan 300 sandiqan sedan 50 boriye. Sedan 50 boriye texmîna me ew e ku armanca me jî ew e, hedefa me jî ew e bi wanê em bi sedan nehwêt, sedan nehwêt pênc me divêtin ew ê hebetin qatilimê. Cara dî min oy kullanmış nekir. Ez dûr bûm. Riya min dûr bû. Ez vê carê hatim oya xwe kullanmış kir. İnşallah ya bi xêrê bîtin. Min ya xwe da. Valla me ji dengê xwe da Selahattin Kılıçdaroğlu İnşallah vê carê seke bi xêr çê bibe. Em gele hez dikin. Çünkü ekonomi gele avadiye zor e. Hani em gele hez dikin ev avadiye çê bibîtin ev bikin. İnşallah em ê serkevin. İnşallah jî Xwedê harîkariya me biket. Xwedê re'ya me ji xwe belî ye em Kılıçdaroğlu. Yani ne bu siyasetê tinê bêjim, bu insanetiyê bu hemû tiştê dibêjim. Çünkü êdî em nikarin nanekê bene mala xwe. Yani êdî bûye şerê me şerê nanî ye. Şerê me şerê zikî ye. Heke insan aqil bit. Hinde insanê me hene çopê da ewadê top dikin. Yani çopê da nanê xwe radikin. Bêjin em ê de nekê. Peki tek Müslüman evin her seriye. Dev em hemû kafirin. Veya tamam hemû inansız jî bi em insan nînin. Evet sakin yani durum başa. E tabi yoğunluk sefere evvel bu. Yani bir kere seçim şeki sakin derbaz bitin. Şeki sandık yeması ya. Ya xeş xudem biçin, çi biçin. Yüzde yani neşki sesat sesat biz dü milletvekili AK Parti'ye bir ecber öçendi. Man hema bir çici bir fayda. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bir çici bir fayda. Ecber öçendi millet meclis da dast. Ama o iş. E ga parlamenter zede bir ga meclis zede bitin ama sa karar yavana. Yani millet heke neyte sandık. Ecib şeki heke ev hebi ecber öçendi. Eri ulaç ber öçendi. Em dibên me boy demokrasi kullanmış kir inşallah wê baş be. Cara dinê zaten baş bû. Qatilmayîna vî carê inşallah daha baş be. Heçî neçûne sandiqê jî gotî hemû vî carê werin kî bona serketinê daha baş be.